Guhdar û temaşevanên Bûyer FM siba we bi xêr û xweşî be. Roj baş ji bo her kesê ku niha me dişopîne deriya vê hevpeyvîna taybet de li ser 103.5 hûn li me guhdarin ji xwe ji bajarê Qamişloyê bi awayekî zindî. Her wisa weşana me ya zindî jî hûn dişopînin deriya rûpela me re Bûyer Erebî. Wekî me daye diyarkirin ji xwe hevpeyvîna me ya taybet ya beşê Çîroka Kurdên Serkeftî îro jî wê li gel werzîşvan Senedromî yê ku ji bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ye ku li welatê Nêmsayê niha dimîne û yaneyeke nêmsawî kiriye ku ev yane jî temenê wê vedigere berî 100 salî. Zêdetir agahî em ê li gel birêz Sened hevpeyvînê bikin ku di rêya telîfonê re wê mêvanê me be. Siba te bi xêr. Siba te bi xêr mamoste, roj baş bo we ji bo her çar perçe Kurdistanê ji bo qenata wan î boye re delalî. Gelekî Roj baş. spas. Roj baş ji bo we jî. Destpêkê ji bo guhdar û bînerên Îzgeha Bûyer FM eger zehmet nebe hûn xwe bidin naskirin bêhtir. Mamoste navê me Sened Romî ji bajarê Amûdê min ji gundê Tilrenzî bi taybet. Belê. Ji karibe ji bajarê Amûdê. Belê. Di kîja salê de berê xwe daye Nêmsayê? Mamoste 2015 bû hatin Nêmsa. Belê. Em behsa karê te yê werzîşê bikin taybet te çawa dest pê kir? Destpêkên te yên li welêt em behs bikin li gel kîjan tîman bûn? Destpêkê wek ey lîstikvan mamoste bajarê Hesekê me bi Endiyê Şebî bû. Rîqa Mihebê dora em çûn Cezîrê Nadiya Cezîrê a Hesekê. Me sê çar sala bar lîst û dûra ji Hesekê derketim min çûn Şamê. Nadiya Nîdar min di sala lîst dûra ez çûm Tertûs bi Sahilê me min di sala lîst û piştî wê ev şerma şerwan çêbû wek ey Kurd em derketin me berê xwe da Ewropa. Xwendina werzîşî te kiriye yan meyla te hezkirina te ji vî karê re hebû? Lîstika gotî. Na na mamoste hezkirin hebû wek dibêje em di rêya hezkirinê fêrê futbolê bûn û ferîqa û nadiya bû. Baş e. Çaxa hûn çûne Nêmsayê jî we dest bi werzîşê kir ew destpêkên werzîşê li Nêmsayê çawa bûn te li gel çi tîman kar kir destpêkê yan yane yan nadî? Li gel ewil em hatin Nemsa wek dibêjin me xwest em tîmekî Kurdî çêkin li vir li Nemsa ji ber xortê me hebûn ew xwe ne ne nû me Kurdî behd me dixwest em nadîkî çê bikin wek mesela nû Rojava dimesilîne me dest bi nadîkî kir wan wek dibên aliyata û caliyata me dewrê sudasiyata me sudasiyata çêkir û em çûn me nadiya Rojava çêkir. Me ewraqê nîzamî dewrê Nemsa secin wek dibê dereca talî bû wê çaxê. Şeş sala me bûyer kar kir, Nadiya Rojavar me kar kir û piştî wê wek dibêje em kontaka me çêbû bi Endiya re wek me nas kir Riyada Çiloyê li Nemsa li Viyena dimeşê. Ev tîma me dît tîma Vaka ez û hevalkî xwe me îca resmî me kirî tîm milik me kirî. Yanê ya ev yanê ya Rojava hîn karê berdewam e li Hêmsayê lê. Xwe silav û rêjê me ji bo wan jî ew jî berdewam e û jî gelkî baş ana yanî ew jî yekemîn ana di lîga xwe de ew jî gelkî baş e. Baş e. Fikra kirîna yaneyekê yan nadiyekê çawa li cem te afirî birê senedê gerim vê pirsin çima te xwest nadiyekê taybet bikire û kesên alîkar bi te re hene? Fikre li ku de belişî mamoste? Wek min ji te re got em fêrê futbolê li vir bûn û me kontaka me bi Nadiya re çêbû, bi Îtîhada Nimsawî re çêbû. Ev Nadiya Vaka jî di kontaka me pêr xurt bû. Erdek ji me qedimandin diriya wek dibêje ino dixwestin ino Nadî bifiroşin. Diriya muhamî û Îtîhada Nimsawî re me me em wek dibê me kontak bi war kir. Ez û hevalkî xwe ne ew jî ji Amûdê xwe silav û rêz em ji bo wî jî. Hedefa me jê nû em çiro bikin taban ev tiştê çêbûye ez bi belkî yekemîn di Ewropa de nadîkî Oberliga giti bikirin milk û ke Kurd bikirin. Ez bi belkî ev yekemîn û amenî di dua nû em wek em rê bin ji ev xortê me nî gitêrin gelek ji ber gelek pro gelkî pir baş in rê nas nakin û em jî wek dibêje em tiştekî ji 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 wan jî bikin û ji kurdatiyê wek divê bikin li Ewropa nû tiştekî wilo ginadîk me hebe li vê del Nemsa wê tişkî gelkî baş bû tişkî gelkî xweş bû. Taban ew ne seal mamoste gelkî zehmet e bes em dibêjin ino ne mustehîl e. Baş e. Hinek em behsa vê natiyê bikin yan yaneya Nemsayê bikin navê wê û dîroka wê barûna yanî yaneyek kevn e wekî me diyar kiriye berî 100 salê hatiye damezrandin. Hinekî tu ji me re behsê bike. Mamoste navê kevn e berî 100 salî ye û bêtir jî yanî berê derecatê gelkî xurt lîstin berê regionalîga lîst yanî wek dibêje dewriyê mumtaz lîst derecê ewil lîstin û nadî miletê wê gelkî heyî wek navkî nadîkî bi nav û dengê wek dibêjin di Rojavayê Kurdistanê wek dibên tîma cîhad ew jî li vir li Usturya Ewloyî li Nemsa Ewloyî û nadî em jimarê wê dikare ana 100 150 leab tê de hene ji zaroka û ji mezna û ji ferîqa di dua ji ferîqa kama şefa ewil û Nemsawî kar tê dikin mesela Efrîqî leabin hene Kurdê me hene Ereb hene Urdinî hene. Niha piştî te kirî te daxwaz ji lîstikvanên Kurd kiriye ku bibin lîstikvan divê nadiya ku te kiriye gelo? Wa jimara lîstikvanên Kurd jî li gel we çend in? Ê Kurd dikare bêje mamoste çar in pênc in. Taban mamoste li vir jî kualîte Kurd labê me Kurd li vir hene bes ino ev dereca wek em dilîzin dikarib jimar li Nimsa gişî heft heşt heb tenê karin vê çikê bilîzin ji ber lîga em gelkî xurt e. Taban me ji wan şand û me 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 ji wan got derê nadî vekirî û alîkarî jî heta em karibin bes ino gelek ji wan miteeqid yanî bi endiyên dir dilîzin eqdê wan bi endiyê dir hene û û derê me ji wan ji wan re bû ji kesî dir re ji kê re yanî vekirî bes me ji wan şand ino çikî û lûlûyî Lîstikvanên navdar hene yên Kurd li wê derê dimînin bar bûne alîkar. Lîstikvanê ê Kurd yanî. Ê bi nav û deng bin û berê xwe dane Ewropayê li wê derê barim me hejmarek baş heye we wan kirine endamên xwe yan jî hin hene belku niha nema karibin werzîşê jî bikin. Rast mamoste an ê nav û deng li li vir giş biçûk in meselen ê nav û deng wek di cîlê me di eyamê me de meselen nû giş mezin bûn ana Kurd giş li vir zû di li vir in 10 15 sal 15 sal li vir in ew kî nû kes wan nas nakin li wê de bes gelkî xurt in li vir gelkî baş in û navê wan û endiyê walîtî û giş wek dibê akademî rabûne di medresa de û di akademiyê Nemsawî pir baş in. Kurdin jî û Efrîqîn jî û Erebin jî. Baş e. Nemsawî ne. Gelo hûn di çi dewriyan de niha dilîzin û ji xwe ev nadî ruxseta wê jî yan jî bi mucibê yan jî li gorî girêbesteke resmî hatiye kirîn? Erê taban madem nadî mişter dibêjim ino na lîga lîstî dereca mumtaz ya. Taban em muqarenetin em bêjin Sûrî û vir dewriyê mumtaz lîstî yanî dibêjin û eyamê nadî cîhad gava mumtaz dilîst. Berê wilo bû. Îca taban ew jî ino her nadî wek xwe namîne meşakil bi ser tên tişt daketin heta ino li vê lîgê li vê lîgê me nadî bir. Bes nadî ana Oberlîg dilîze. Taban resmî gişt riya Îttîhad rê û wek dibêj dereca pêncayî a çara ya pêncayî li Nemsayî. Yanî sê salê di wê bi profî beht yanî dikare wê çaxê ca dikare nû heta le'ba ji welat bîne ji bajar bîne dikare ji hemû derê bîne. Alîkarî yan sponseriya vê nadiyê ji Yekîtiya Werzîşê ya Nemsayê yan jî kesên dîtir hene sponseriya we dikin? Serbixwe yî tîm. Na na tîm serbixweyî em di riya me re meselen em in û wek dibêje şirkatê xorta ê hevalê me hene ê kêfa ê kevn in meselen li vir ê dilxwazê nadî bi xwe ê kevn hene ew dema nadî dikin piçk û em jî deam dikin yanî sala ewilî tecrîba ne mamoste ji ber wilo hîn gelek şixul pêşiya me yî. Baş e ji xwe min ê pirsî bav çiqas we kiriye û gelo hûn we ti muşareke di butulat yan jî beşdarî Ti lehengiya bûne di vê dema dawî de? Na na ewel sal me kirî mamoste û ewel sal va ana em di nadî de em di dewrî de mişarikin 5 mubara me lîstiyê 6 mubara çara em serketine û yekê teadil çû yekê em xesirîne. Ev dewriya nêmsawî de ye. Dewriya nêmsawî a resmî de taban mu'temed wek dibê îtîhadê ye. Baş im. Eger em hinekî behsa rewşa werzîşê bikin û goga werzîşê yan jî goga futbolê ya kurdî li Ewropayê rewş bi giştî eger hûn ji nêz ve ji xwe dişopînin çawa derbas dibe? Zehmetî çi ne? Wallah mamoste zehmetî yanî em dibêjin ino cîlê nehra dibana li vir kelabê kurd biçûk hene baş yanî mere li wan qate be pir baş hene. Bes îca wek meselen ino de'm lazim e yanî dilîzin ne ne bi hev dûr dilîzin mesela her yek li nadîkî dilîzê bes bi şekil am baş in yanî le'bin biçûk derdikevin gelkî baş in û gelkî xurt in û û dereca ewil wek dibêjin û de'm riyada li vir jî nefsa welat mamoste de'm e sponsor e tu de'mê jêr bieminîne tu de'mê wek dibêje cewî û minasib ji de'mê a riyada re wê her bi her pêşî kevê. Şîretek te hebe ji bo yê tîmên li wê derê kar dikin yanê ne kurdî yên li Ewropayê werzîşvanên ciwan dikare çi şîretê pêşkêşî we bike? Wallahi mamoste şîret ino em ino le'bê bi şekil am taban ne kurdî le'bê ji welata tên vê de şîretek min ji wan re ye nû meselen a bêjin Ewila derecê ewil lîstibin li Sûrî meselen em bêjin ew li Iraqê ew li bajarê din ew li Sûrî me lîstî tên dibên nû eno me mumtaz li Sûrî Sûrî hevok meselen dewreyê mumtaz li Sûrî wek dereca şeşayî li vir a pênca nikarin yanî heta gi kualîtê yanî gi baş bijî lawikî gi pir baş bi le'b nikarin dîrekt herin endiyê profiyê muhterif dibê salkê didwa Bi nadî me bilîzin û bes xuya bikin bes ji ber le'bê vir ê profî dilîzin her sê derecê ewil mamoste giş akadîmî ne giş medresa rabûne giş akadîmî xurt derketine yanî cibarî yanî li Lîbîslava te li Sîvya de dinare nû te akadîmî te kulîstî te çawa kirî ema mesele dewletê me û bajarê me çi qasî lîstibin yanî wek qisûr efû bikin û ne mu'terif şîreta min ji wan û salkê di dua bera bêhna wan fire be. Bi nadiyar bilîzin, heta welew ne û nadiyê gelkî xwe dibijîne profî bi bilîzin salkê di dua gi xuya bikin gi nû ji ber her dewrî keşaf hene laeb meselen ên wan dinarin tê wan dibînin tomatîkî wan dibînin yanî çêtir ew xwe erd ser endiya bikin endiye dawa bikin gelkî çêtir e teban ema ya wek dibê şîretek Baş e. Ser xibretê em ji wan dibêjin em di vî cewî derbas bûne. Li gel karê xwe yê werzîşê jî li Nêmsayê karekî din heye hûn dikin birêve dibin. Bawerim wek ku berber jî li wê derê tu kar dikî. Hinekî behsa vê babetê jî bike. Erê mamoste li vir jî ber karê min ê futbolê de em li vir nizanim li Ewropî li vê de Nêmsa jêr dibê sêl biştêndik yanî wek dibê şirkê xas dikanê me li vir hene ê hilaqa salonê me hene. Van em karê hilaqa dikin ê helaqtiyê ê berberiyê. Baş e. Çi qasê we? Çi qas çend salê we vî karî dimeşînin? Karibê 3-4 sal. Baş e. Gelekî spas ji bo we û ji bo beşdariya we. Eger gotinek te yê dawî hebe tu bixwazibe diyar bike, peyamek te hebe kerem bike. Spas ji bo ji bo we mamoste û ji bo qenata we û wek dibêje em gelekî kêfxweş bûn bi vê vê lîqayê. Gelekî spas ji bo te jî werzîşvanê Kurd Senidromî yê ku yaneyeke nêmsawî ku dîrokayê vedigere berî 100 salî veger vî ne ji xwediyê wê yê resen kirîne û dest bi karê werzîşê jî di vê yaneyê de ji destpêka vê salê ve kirine. Guhdar û bînerên me li vir jî hevpeyvîna me bi dawî dibe, bimînin di nav xêr û xweşiyê de.